Dem baş, ez Mehdî me, perwerdehiya HTML û CSS'ê berdewam e. Civîna borî me behsa selektorên CSS'ê kir û me got em çawa dikarin hinek elementan hilbijêrin û wan bixemilînin. Me behsa selektorên xwerû kir. Ji ber girîngbûna mijara selektoran ez dixwazim civîna borî carek din bi kurtî bêjim ku me çi kir û me çawa stylên xwe li HTML'ê zêde kirin. Li vir binêrin di nava bodyê de me hinek element danîne. Elementa H2 paragrafek me daniye, piştre me dîsa H3 daniye û paragrafek me daniye. Gava ku em bixwazin vina hemûyan bi hev re bixemilînin, min got bi riya stêrkê em dikarin stêrk, kevan û li vê derê em stylên xwe lê zêde bikin. Wek mînak rengê wan bila sor be. Li vir binêrin me hemû bi hev re xemilandin bi carekê me hemû hilbijartin, bi riya vê stêrkê me hemû hilbijartin û me xemilandin. Piştre me behsa element selektoran kir, wek mînak me got heger em bixwazin elementên wek H2 heger em bixwazin bixemilînin em li wê derê dikarin pêşiyê H2 hilbijêrin û paşê em rengê wê biguherînin bikin sor. Em dikarin elementên xwe yên din jî wek mînak vê paragrafê, vê H3 û her wisa vê paragrafê em dikarin vina jî hilbijêrin û li vê derê vina jî bi awayekî bixemilînin. Wek mînak li vê derê H3 em dikarin hilbijêrin û em bêjin bila rengê wê çi be? Bila rengê wê ev jî sor be. Em dibînin ku rengê viya jî li vê derê hat guhertin û rengê wê niha sor e. Eger em bixwazin rengên van du paragrafan jî biguherînin, ev paragrafek, ev jî paragrafa duyem, em dikarin li vê derê binivîsin P û dîsa kevan û di nava kevanê de em dikarin bêjin color, color ev jî bila red be, yanî sor be. Em li vê aliyê binêrin, rengê hemû elementan yan jî hemû tekstan niha sor e. Eger em bixwazin tekstên xwe align bikin yan bînin li vê navendê dayînin, em dikarin dîsa bi vî rengî bêjin text align bila ev jî center be. Em H3 jî align bikin center û her wisa paragrafên xwe jî em align bikin center. Niha hemû tekstên me hem rengê wan sor e hem jî align bûn hatin li vê navendê sekinîn. Carek din em li van stylan binêrin, stylên me dişibin hev. Yanî reng sor, em bêjin H2, H3 û paragraf rengê wan sor e, her sê jî bi awayekî li navendê hatine alignkirin. Yanî li navendê sekinîne. Di mijara programmingê de yan jî bernamenivîsiyê de em her çiqas hewl bidin kodan kêmtir binivîsin, malperên me baştir dixebitin. Niha li vê derê gelo em dikarin van kodên xwe kêmtir bikin? Eger em binêrin, me got gelek tiştên hevpar li vê derê hene. Reng hevpar e, text align hevpar e. Em dikarin van her du xetan paqij bikin û li vê derê bêhnokekê em dayînin û binivîsin H3 û bêhnokekê em dayînin binivîsin P. Niha me heman tişt kir, yanî me heman xeml û rewş li tekstên xwe zêde kirin, lê bi awayekî xulasetir û kêmtir. Li şûna ku em her sê elementên xwe cuda cuda, yek bi yek, bixemilînin, me hanîn her sê li cihekê danîn û her sê bi hev re xemilandin. Û ev style niha ji bo vina hemûyan derbas dibe. Ev selektor wek selektorên pêkhatî tên binavkirin, yanî me çend selektor bi hev re hilbijartin û style lê zêde kirin. Rêbazek din heye ku min got em dikarin klasan ji bo stylên xwe terîf bikin. Wek mînak li vê derê em çend klasan terîf bikin. Ji bo reng em klasekê terîf bikin, em bêjin sor, di hundirê sor de jî em bêjin color red. Ev nav em li gorî xwe çêdikin. Yanî ferq nake kîjan navî em li vê derê hilbijêrin. Ev bi destê me ye. Paşê em tên dibêjin teksta me bila li navendê be. Li vê derê jî em klasek din terîf bikin em bêjin navend û di hundirê kevanê de em teksta xwe align bikin em bêjin center yanî navend. Niha li vê derê du klasên me yên stylê hene yanî em dikarin bi du awayan tekstên xwe bixemilînin. Wek mînak em niha dikarin werin vê derê attributek li elementa xwe zêde bikin û em bêjin class û bêjin klasa me jî sor e, yanî rengê wê bila sor be. Li vir binêrin me rengê teksta xwe sor kir, yanî me klasa sor lê zêde kir ku li vê derê ye, niha rengê teksta me sor bû. Ji bo alignkirinê jî em dikarin bi heman rengî li vê derê piştî sor navberekê bidinê û bêjin navend. Niha em binêrin teksta me li vê derê hat li navendê sekinî. Yanî me du klas pêşî terîf kirin, du klasên stylê me terîf kirin, yek sor yek jî navend. Niha em dikarin van klasan di nava hemû elementên xwe de bi kar bînin. Wek mînak niha ez dixwazim vê elementê jî bi awayekî bixemilînim yan jî klasekê lê zêde bikim. Li vê derê ez pêşî dibêjim klas dîsa û di nava klasê de ez dikarim bêjim sor û navber û klasa din navend. Me du sernavê xwe hebûn ku her du jî wek hev li vê derê me evna style kirin yanî bi riya klasan evna hatine style kirin yan jî hatine xemilandin. Niha em dixwazin paragrafên xwe ku ev paragrafek e ev jî paragrafek e em dixwazin van her du paragrafan bi rengekî din bixemilînin yan jî rengê wan em biguherînin. Klasekê em li vê derê terîf bikin em bêjin P reng yanî rengê paragrafê û kevan û di hundirê kevanê de em dikarin bêjin bila rengê wê kesk be. Niha em dikarin vê klasê di nava paragrafên xwe de wek. Attribute bi kar bînin. Em li vê derê bêjin class û classa me çi ye? P reng. Rengê vê elementê jî hate guhertin. Em dixwazin vê paragrafê jî style bikin. Li vê derê em dikarin bêjin bila rengê viya jî kesk be. Rengê viya jî hate guhertin. Her wisa em dixwazin ku ev text jî werin li navendê bisekinin. Em dikarin viya jî bînine navendê, navber û navend. Li vir binêrin teksta me hate navendê. Her wisa ev tekst jî em dixwazin bînin li navendê dayînin. Bi hêsanî ev jî hate vê aliyê. We dît ku çawa hêsan em dikarin bi riya selektorên pêkhatî yan jî klasan tekstên xwe bixemilînin. Ev jî mijara îro bû. Gelek spas ku hûn li gel min bûn. Eger ev vîdeo bi dilê we ne, ji kerema xwe parve bikin bila bigihîje destê kesên ku hewcetiya wan bi van meseleyan heye.